Bi navê Encumana Nîştimana Kurdî em sersaxiyê li xwediyê şehîda dikin û em dibêjin cihê şehîda bihêşta rengîn bê û em hêvîdar in ku qîsasek were çêkirin bi heqê vê kujerên ku ev şehîd xistine û heqê wan were standin û bi rastî em hêvî ne ku aştî û aramî di hundir herêma Efrînê de çêbibe ku em kanibin bi aramî û bi aştî em jiyana xwe derbas kin, em ji vê xwînrêjê, ji vê komkujiyên bi vî şeklî em xilas bin û em hêvîdar in ku Newroz bi aştî û aramî derbas be. Em hêvîdar in wek Encumena Nîştîmaniya Kurdî ev çekdar herin ciyê xwe yî wek dibêjê sengerê şer, ciyê wan ne nav gunda ye, ne nav bajar e, ne nav xelkê sivîl e yanî. Em hêvîdar in ku ev binpêkirinên ku tên çêkirin li hundir herêma Efrîn çi bi heqê mirova be, çi bi heqê dara be, çi bi heqê wek dibêjin qutkirina dara û birrîna dara be û zulm zoriya li ser milet tê kirin ev tişt nemîne û em di Sûriyek dîmoqrat, Sûriyek hur, Sûriyek lamerkezî tê de em bijîn. Mamoste Ebdullah Geddo ew jî hevalê Encumena Nîştimana Kurdî ye. Em hêvî ne ew jî gotinekê bike kerem kin. Destpêkê di ji xwe ez sersaxiyê ji xwedanê van şehîda re dixwazim û pê re jî em cejna Newrozê ji şehîdê xwe li malbatê şehîda li hemî gelê Kurd pîroz dikin û em bi hev re sozê didin wê xebata gelê Kurd berdewam be. Ev xebata ge li Kurdistana Sûrî bi rengekî partîzanî emrê wê 100 sal e. Ji 27 de Xoybûn li Kurdistana Sûrî çêbûye, ew kesên mucrim û terorist nikarin çav me çavtirsandî bikin. Em ê her û her wefadar bin ji xwîna şehîda re, her û her ala rengî em ê berxwedanê di ber de bikin, em sozê didin ew kesê mucrimî gi evana şehîd kirin, em sozê didin gi em ê ji wa re bira bin, em ê ji wa re bav bûn, em ê ji wa re law bin, em ê dê û xuh bin. Ew tola wa heyfa wa li erdê namîne, ev erda Efrînî pîroz erda Cindirêsê wê ji xwediyê xwe re bimîne, em soz û peymanê didin, em ê xebatê bikin bi rengê siyasî û eger pêwist be bi rengê leşkerî jî em nahêlin ku ev erd ji tu kesî re bimîne û em daxwazê dikin ji gelê Sûrî re bi tevayî ku em hemû destê xwe destê hev xînin, Sûriyak demokratî, Sûriyak la merkezî teedudî em hemû tê de bijîn û em ji nifşê nû re, ji zaroyên xwe yî nû re jiyanek xweş peyda bikin û ev ewrê reş û tarî ji ser welatê me rabe, em li hêviya rûmetê ne, em li hêviya xelasê ne, em li hêviya azadiyê ne. Carek din bi navê Encumena Nîştimana Kurdî em cejna Newrozê li gelê Kurd û Kurdistan û her wiha li seranserî cîhanê pîroz dikin û em cejna Newrozê li Serok Mesûd Barzanî pîroz dikin, em dibêjin sed pîroz û bimbarek be cejna wî û temen dirêj be li ser serê gelê Kurdistanê.